Karwaneke alîkariyên mirovî gehiştin gundewarê bajarê Der'ayê yê başûrê Sûriyê ku di bin kontrola hêzne bi ser opozisyona Sûriyê ve ne. Alîkarî ji derman, xwarin û gelek corên din pêk tên û dê li gorî lêstên pêwîst werin belavkirin. Duh karwaneke alîkariyên mirovî ku ji gelek coran pêk dihat, gehişt bajarê Newa yê gundewarê Sûriyê û ew alîkarî ji aliyê Xaça Sor ya Navdewletî ve hatin pêşkêşkirin û ji aliyê hêzên xwecihî ve ew karwan hat parastin. Me parastin ji karwanên alîkariyan re yên girêdayî bi Xaça Sor ve peyda kir. Ji bo kêmkirina azara miletê me, em tekez dikin ku ev alîkarî ne bi rejîmê ve girêdayî ne, wekû ku hîn baskên rejîmê îdia dikin. Ew alîkarî ji gelek corên xwarin, derman û hin corên din pêk tên û dê ji bo wê yekê lîstên pêwîst werin amadekirin. Koma alîkariyên ku hatine derbaskirin 10,000 selikên xwarinê ne, 5000 kertonên muellebatan e, 5000 dermanên paqijkirinê ne û komek dermanên pizîşkî ku li nexweşxaneya bajêr hatine embarkirin. Ji bo belavkirinê wê lîstên pêwîst werin amadekirin. Li Sûriyê bi giştî bi dehan navçeyên dorpêçkirî hene û pêwîstî alîkariyên bi lez hene. Her aliyek yê din bi astengkirina gehiştina alîkariyan tometbar dike. Li gorî raportên navdewletî ku ji ber dorpêçê jiyana bi hezaran ji welatiyên Sûriyê di metirsiyê de ye.